خواپیشاندارên Hindistanê duruşma jin jiyan azadî bi zimanê Kurdî bilind kirin. Weke nerazîtî li hember tundutîjiya li dijî jinan ku li wî welatî tê kirin. Ev çandîn rojin ku pizîşkên Hindistanî û beşeke xelkê wî welatî jî li ber deriyê nexweşxaneyan kom dibin û daxwaza dadperweriyê ji bo vê jina pizîşk dikin ku roja nehê vê mehê li nexweşxaneyeke wî welatî destdirêjiya seksî lê hat kirin û piştre hate kuştin. Sadan xwepêşandar li ber vê nexweşxaneyê kom bûn, vîdyoyeke vê xwepêşandanê ji hatiye belavkirin ku têda diyar dibe. Bilankardeke mezin bi şêwaya dilekê hatiye bilindkirin. Bi Kurdî li ser nivîsîne jin jiyan azadî. Li kêleka vê duruşmê jî bi zimanê Bengalî hatiye nivîsîn jin werin sercadeyan. Jin jiyan azadî duruşma serekiya xwepêşandanên sala 2022 yên Rojhilatê Kurdistan û Îranê bû. Piştî ku Jîna Emînî bi şêwayeke bi guman li bingeha polîsê Îranê li Tehranê canê xwe ji dest da dest pê kirin, çend mehan ev xwepêşandan bi bejdariya berbiçaviya jinan berdewam bû.